پێکانîna rêkeftina navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Demkî Sûriyê pêş ve diçe. Lê dosyeya sibaroja yekeniyên parastina jinê YPJ hîn jî zelal û çareser nebûye. Vê rewşa nezelal xemek li cem alîgirên YPJ derxistiye pêş û wan di xwepêşandanekê de li Qamişlo daxwaza parastina wê kirin. Rohelat Efrîn fermandara YPJ ji dengê Amerîka re got gohabûna YPJ garantiya parastina mafên jinan li Sûriyê ye. Tekuşîna YPJ ya bi salan ya ku di şûreşa Rojava da çêbû, xwedî derketina li ziman, li çand, li hêza tevahî jinan e. Yek ji daxwazê me herî esas ew e ku di Sûriyê da mafê jin û hiqûqê wê bê garantî kirin. YPJ bû garantiya parastina hemû jinan ji bo wê mîrasê YPJ hebûna jinan e, hebûna destskeftiyan e, parastina destskeftiyan e, pêwîst e hemû jin li ku derê dibin bila bibin ji bo parastina mafê xwe tê bikujin xwe biparêzin. Hikûmeta Demkî ya Sûriyê dixwaze got YPJ tevlî hêzên ewlekariya hundirîn bibe. Lê YPJ dixwaze wekî hêzeke leşkerî ya jinan di nav Wezareta Parastinê ya Sûriyê de cih bigire. Ev Sûriya pêşerojê de yani lîwayê me hebin û cê me jî hebin. Em jî ket bidin û kar bikin, em şer bikin ku em karibin Sûriyekî bi wekhev bi hev re jiyan bikin û bi hev re avabûnê bidin çêkirin. Ev jî hene yani. Ji bo jî em ketîbe be arta çibê jî lîwa bin jî yani çav ji bo hevlê xurt hate qebûl kirin, ji me re jî were qebûl kirin. Ji ber ku me eynî bi hev re li qaşî Dehşê me şer kiriye. Me bi hezaran şehîd jî dane. Mafnasek gopêvejoya entegrasyonê ji nêz ve dişopîne dibêje gopêşeroja yekeneyên parastina jinê yek ji xalên herî nakok ê di navbera Hesedê û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de ye. Gobandorê lê pêşveçûna entegrasyonê bi giştî dike. Di hundirê artêşa Sûriyeyê girêdayî bi hikûmeta Demkî tiştek tune ye hêzên taybetî jinareyê. Lê aliyê dinê di hundirê Hesedê de heye hêzên YPJ taybetî jinayê de. ضمن اتفاقية بسنة قانوني تشتك تنبو خويا بك بمستقبل يبجي ويتشبه يعني وتكف ضمن ارتشي يا هيزن امن داخلي يا وحل بذا افتشتغني دهلا انتجراسيون دريج بذا دانو ستندن بيتر بستينه بذا نقطة خلاف لگوری ریکفتنا 29 چله د ناوبرا حکومتا دمکی و هیزن سوریا دموکرات ده و هسده دبن سه لیوان د ناف فرقه کلشکری ده لپارێزgeha Hesekê û lîwaek li Kobanê got di nav firqeya keleşkerî li parêzgeha Helebê de wê cihê xwe bigire. Xalên rêkeftinê siberoja YPJ eşkere nekiriye. Ji ber vê yekê ev mijar bûye yek ji pirsgirêkên herî berçav got her du alî ta niha li ser li hev nekirine. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.